Navê Xwedayê mezinî dilovan, xwişk û birayê ezîz, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî careke dî hatine bernamekê nû di bernameyê Peyamê de. Xwedê Teala dinya wextê ku xuliqand ji bo xatirê armancekî, ji bo xatirê hedefekî gelekî mezin. Ew armanc ewa ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz jî daye diyarkirin, demê ku dibêjê, Ma xelaqtul cinne wel înse illa liya'budûn. Min cin û însan li ser wecihê vê erdê nexuliqandin illa ji ber ku îbadeta min bikin. Ji bo xatirê ku însan û cin îbadeta Xwedê Teala bi diristî jî bikin, ji hikmet û ji fedl û kerema Xwedê Teala bû ku pêxembera ji însanan re rê bike ku riya rastiyê ji wa re bide diyarkirin. Û Xwedê Teala li ser nefsa xwe jî soz da ku kesî jî roja qiyamedê nedê ezabdan heta ku pêxembera ji wa re rê bike. Ji ber vê yekê ayeta Quranê dibêje, Wema kunna muezzibîne hetta neb'ese resûla. Em ti carî kesî nadine ezabdan, berî ku em pêxemberê xwe ji wan re rê bikin, em rastiya ku em ji wan dixwazin em ji wan re bidine diyarkirin, em wê daxwaza xwe di riya pêxemberê xwe de, di riya wan kitêbê xwe yê muqeddes de em ji wan re bidine diyarkirin. Ji ber vê yekê emrê Xwedê Teala bû, fedlê Xwedê Teala bû, kerema Xwedê Teala bû ku pêxember hatine dinyayê ji beşeriyetê re, ji însana re, ji mirova re riya rastiyê şanî wa bikin, riya xêrê şanî wa bikin, destpêkê ji Hezretê Adem Ta Hezretê Îsa ku Xwedê Teala kerem pê re kir ewna bi saxîtî hêlda cem xwe li alî ezmana. Piştî Hezretê Îsa jiyan û însan ketine reşbûnekî gelekî tarî de û gelek xirabî hate wicûdê. Hinganê ji hikmeta Xwedê Teala bû û ji fedl û kerema Xwedê Teala bû ku pêxemberekî dawî bişênê ji beşeriyetê re û ji mirova re. Ji ber wê yekê fedlê Xwedê Teala bû ku Hezretê Pêxember eleyhîsselatu wesselam rê kir ji însana bi tevayî. Ji ber ku berî Hezretê Muhemmed Pêxember dihatin ji bo gunda, dihatin ji bo miletê xwe, dihatin ji bo netewê xwe, dihatin gelek cara ji bo malbatê xwe. Lê Hezretê Muhemmed ji ber ku xatemê pêxembera ye, ji ber wê yekê ji hikmet û ji kerem û fedla Xwedê Teala ku Hezretê Pêxember pêxemberê cemî'ê beşeriyetê bê û mirova bê û pêxemberê herî dawî bê. Xwişk û birayê ezîz, ev destpêk bû, em di mewlida pêxember de eleyhîsselatu wesselam de diaxivin. Ji ber ku piştî çar pênc roje dî duwazdehê meha Rebî'ê de dibê bîranîna mûlida Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Îro roja pêşembê ye, em di heftê Rebî'ê de ne, duwazdehê Rebî'ê exlebê misilmana rojbûna Pêxemberê me silavê Xwedê li ser pîroz dikin. Di peyamê de em jî rojbûna Hezretê Pêxember eleyhîsselatu wesselam pîroz dikin, em jî tênine hizrê xwe û em tênine hizrê we, lê ne bi wî rengê ku li gelek civata hatiye naskirin ku mûlida Pêxember eleyhîsselatu wesselam çêkirine û ne bi wî rengê ku gelek şaşî, gelek tiştê xelat, gelek tiştê nedirist ku ne li gor daxwaza Xwedê Teala ne, ne li gor daxwaza Pêxember in eleyhîsselatu wesselam ketine civakê me de, ketine nav kulturê me de ku gelek kes di rojên mûlidê Pêxember de eleyhîsselatu wesselam bi kar tênin. Birayên û xwişkên ezîz, mirov nikarê heqê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bidiyê de. Ji ber ku nuqta avê nikarê bidê wesifdan behr çawa ye û kulmek ax û qûm nikarê bidê wesifdan bê çiya çawa ye. Ji ber vê yekê yekî feqîr, yekî zimanşikestî mîna min ti car nikarê wî pesn û wî wesfê Pêxember eleyhîsselatu weselam bidê. Lê Pêxember eleyhîsselatu weselam wextê ku em karibin em tiştekî di bîranîna wî de, di mûlida wî de, di rojbûna wî de em bênne bîra xwe, ji ber ku wek ku gelek ulemayê me dibêjin duwazdehê Rebî'ê rojbûna Pêxember bû eleyhîsselatu weselam, roja hicreta wî bû û roja wefata wî bû. Gelek cara exlebê misilmana wextê ku tarîxa mewlida Pêxember eleyhî selatû weselam tê, ne li bîra wa ye û ne li hizrê wa ye ku di nefsa rojê de Pêxember eleyhî selatû weselam hicret kir ji Mekka Mukerrem ta Medîna Munewwer. Û ne li bîra wa ye jî û ne li hizrê wa ye ku di nefsa rojê de Pêxember eleyhî selatû weselam jî wefat kiriye. Di vir de demê ku însan ezamet û mekanet û qedrê Pêxember eleyhî selatû weselam hinekî karibê lê meyzekê û bêne bîra xwe, ayeta Qur'ana pîroz tê bîra wî ne, çawa Xwedayê me Pêxemberê me li ser exlaqekî gelkî mezin çêkir. Demê ku jê re got, Ve inneke le'ala xuluqin ezîm. Xwedê Teala muxataba Hezretê Pêxember eleyhî selatû weselam dike, dibê tu li ser exlaqekî gelkî mezin î, tu li ser exlaqekî gelkî xweşik î, tu li ser exlaqekî gelkî can î. Û ezameta Pêxember eleyhî selatû weselam tê diyarkirin di emaneta wî de. Ku mirovekî emîn bû ta derecekî ku ehlê Mekkehê û malbata wî ku bi çavê dijminatiyê lê meyze dikirin, Lê tevli wê jî emanetê wana li dev pêxember bûn eleyhî selatû weselam. Û jê re digotin ew mirovê emîn. Pêxember eleyhî selatû weselam wek ku hûn dizanin jî di hicreta wî de Hezretê Îmamê Elî di dewsa xwe de di livîna xwe de razand ji bo xatirê wan emanetê ku li dev wî ne ê ku wan kesê ku herîs in ku pêxember eleyhî selatû weselam bikujin Pêxember aleyhî selatu weselam Hezretê Elî danî dewsa xwe ku amanetê xelkê li wa vegerênê. Ezameta Pêxember aleyhî selatu weselam tê diyarkirin di rastbûna zimanê wî de ku însanekî rastgo ye, derewa nake. Ji ber ku heta dijminî wî na, heta ehlê Mekkehê jê re gotin Ma cerrebna aleyke keziben qet, ti carî me li derew ser zimanê te nebihîstine. Te ti carî rojekî axiftinekî derew te ji me re negotiye. Ezameta Pêxember eleyhî selatû weselam di sebra wî de û di tebata wî de li ser heqiyê û evna ders in ji miletê Kurd re ku karibin îstîfadê bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam di de'wa xwe de di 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 berê xelkê bide riya rastiyê de ewqa ezab, ewqa îşkence, ewqa te'de ji malbat û eşîra xwe, Pêxember eleyhî selatû weselam sabir bû û thabit bû. Pêxember eleyhî selatû weselam helîm bû. Demê ku derkete Taîfê û ehlê Taîfê bi berka û bi xulamê xwe berdana Pêxember eleyhî selatû weselam û piyê wî nav xwîn kirin. Hinganê Cibraîl wextê ku daket ser Pêxember eleyhî selatû weselam jê re got ku ya Resûlê Xwedê, Xwedê Teala emrê melikê cîbala kiriye ku li gel min e, heke tu bixwazê ez ê va herdu çiya ser we tetbîq bikim. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye na, Înnema bu'îthtu rehmeten lîl-alemîn, Ez hatime ji bo xatirê ku rehmet be ji mirova û ji însaniyetê tevayî re. Belkî ku Xwedê Teala ji zarokê wa, ji neviyê wana kesna derxê ku baş bin. Pêxember eleyhî selatû weselam ezameta wî na, mekaneta wî na di efwa wî de û di hîlmê wî de tê diyarkirin. Ewqa ezab û îşkenca ku ehlê Mekkehê dane Pêxember eleyhî selatû weselam, Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam vegera Mekka Mukerrem, sala fethê de, sala heca Pêxember eleyhî selatû weselam û ehlê Mekkehê û Qureşî û malbata Pêxember eleyhî selatû weselam bi zillet ber destê Pêxember sekinîn, Pêxember eleyhî selatû weselam şûrê xwe nekişand û întîqam ji wan nekir û heyf ji wan nehiland, ji wan re got, Îzhebû fe entumut-tulaqa. Herin hûn azad in. Ezameta Pêxember eleyhî selatû weselam di tewadua wî de tê xuyakirin. Demê ku mirovekî bedewî, xelkê çolê, hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam, demê ku li Pêxember meyze kir, laşê wî reelî ji heybeta Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember jê re got, ku hewwin eleyke ya recul, innema ene ibnu imra'atin kanet te'kulul qedîde fî Mekke. Jê re got, Bêhna xwe fireke, ez ne melikek im, ez kurê pîrekê me li Mekkehê nanê nanê hişk dixwar. Ezameta Pêxember eleyhî selatû weselam di qebûla wî de ji kesên başqer e. Kesên ku neke weke wî tefkîr dikin, kesek ku ne weke wî behwermend e, kesê ku ne behwermend in û bi wê ola wî ne, bi wê Qur'ana pîroz, tev li wê jî Pêxember eleyhî selatû weselam ew qebûl kiribûn. Filehên yan Krîstiyanên Necran wextê ku hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember di camiya xwe de ye, nav musulmanê xwe de ye, nav miletê xwe de ye, di qeweta xwe de ye. Û ew Krîstiyanê hane 60 kes hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam û zeîf in. Pêxember aleyhî selatu weselam ew qebûl kirin, hurmet ji wan re girt û îstîqbala wana kir di camiya xwe de. Jê zêdetir derbas bûne camiya Pêxember aleyhî selatu weselam bi wan cilkê xwe yî neqişandî ku resmê selîb li ser wê naye ku muxalifê eqîda Pêxember e. Tevlî wê jî Pêxember aleyhî selatu weselam ew qebûl kirin di camiya xwe de. Jê zêdetir rabûn di camiya Pêxember de aleyhî selatu weselam berê xwe dane Beytul Aqsa, Meqdisê Filistînê, ji ber ku qibleta misilmana hinganê Mekka Mukerrem bû. Ew Krîstiyanê hana di camiya Pêxember de aleyhî selatu weselam berê xwe dane Filistînê û li mêja xwe bikirin di camiya Pêxember de aleyhî selatu weselam û Pêxember ew qebûl kirin. Ezameta Pêxember aleyhî selatu weselam tê xuyakirin ji hurmeta wî re ji hemû mirova re. Çi musulman bê yan çi ne musulman bê. Demê ku Pêxember aleyhî selatu weselam di sikakekê di sikakê Medînê de, di cehdekê de li cehdê Medînê de rûniştî bû. Cenazek ber de ribas bû. Pêxember aleyhî selatu weselam ji hurmeta wê cenazê rabû şipiya, hurmet ji wê cenaze hare. Demê ku eshabê Pêxember aleyhî selatu weselam î'tirad lê kirin, Ya Resûlê Xwedê, ev cenaza ku tu ji ber wîna rabûyî, ev ne ne cenazeta mirovekî musulman e. Pêxember aleyhî selatu weselam hinga nijwa re got ku eleyset nefsen? Ma ev kesê ku ez ji ber wî rabûm ber ne musulman bê, gelo ma ne reh e, gelo ma ew jî ne însan e? Pêxember aleyhî selatu weselam di wir de da diyarkirin hurmeta mirovê musulman û hurmeta dînê îslamê ji hemû însanan re. Madam însan e, birayê te di însaniyetê de ye. Pêxember aleyhî selatu weselam hurmet jê re digirt. Pêxember aleyhî selatu weselam ezameta wî ne, mekaneta wî ne tê xuyakirin di şecaeta wî de, di mêrbûna wî de. Çawa Hezretê Îmamê Elî dibêjê, Dibê demê ku şer gur dibû û agirê wê ne gur dibû, me hemiye xwe pişt Pêxember aleyhî selatu weselam hîmayet dikir. Ezameta Pêxember aleyhî selatu weselam ez heta ku biaxivim ez heqê wê ne eda nakim. Ji ber vê yekê çiqat qusûra min hebe ku ez nikaribim heqê Pêxember eleyhî selatû weselam bidimê de û wesfî wî ne bi diristî bidimê de, lê di vir de dimênê ku Xwedê Teala meqamî wî ne alî kiriye. Xwedê Teala meqamî wî alî kiriye bi çar tişt e. Destpêk, demê ku navî wî ne bi navê xwe re girê de. Navê wî ne bi navê xwe re girê de, di şehdebûnê de, di azanê de, di îqamê de. Mirovê musulman nikarê şehdebûnê bidê illa ku navê Pêxember aleyhî selatu weselam bênê. Û Xwedê Teala taeta xwe girê da bi taeta Pêxember aleyhî selatu weselam. Ji ber wê yekê got, Men yuti'ir resûle feqed ata'allah. Kesê ku biya Pêxemberê min bikê, biya min dikê. Û Pêxember û Xwedê Teala mehbeta xwe girê da jî bi mehbeta Pêxemberê xwe. Demê ku got, În kuntum tuhibbûnallaha fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Heke win dixwazin, win hij min dikin, hij Xwedê Teala dikin, bidine dûv riya pêxember ku win bikevine ser riya rastiyê de Xwedê Teala wê ji we hez bike. Xwişk û birayê ezîz, ev bû peyama me ji îro re, bimênin qederekî em vegerin ku bersiva pirsa bidin.